معاشر المسلمين، عنوان الخطبة: هموم الحياة وعلاجها في الإسلام. گەلی بسڵمانە، ناونیشانت وتارا مە یا ئەڤرۆ دێ بەحسی خەم و خەفەت و پەژاریە ژیانێ کەین و چارەسەرییا وێ ت ئیسلامەتیێ دا. دنیا جێ نەکەدێیە، جێ ماندیبینێیە، دار المحنەیە، دار المنحە نییە. جێ شەقاوەتێیە، ماندیبوونێ، جێ هندێیە ئینسان خەم و خەفەتێ بکێت. رب العالمین ئەمر کرد: لقد خلقنا الإنسان في كبد. ئیمام شەعراوی ڕەحمەتە خودێ تعالی لێ بیت بێژیت: معنى قوله تعالى في هذه الآية يعني أن الإنسان خلق في تعب ومعاناة ومشقة في هذه الحياة الدنيا. بەشەریێ دروست بی لە ڤێ دنیاێ معاناتا ببینیت، ئاه و حەسرەتا بکێشیت، ماندیبینێ ببینیت، عێجزیێ ببینیت لە ژیانا دنیاێ. چونکە ئەگە مرۆڤ معاناتێ نەبینیت لە دنیاێ، عێجز نەبیت لە دنیاێ، یەعنی واتە توێ بەحەشتێ ژی. مرۆڤیش نابیت دو بەحەشت هەبن، یان لە دنیاێ تە بەحەشت هەبیت، یان لە قیامەتێ تە بەحەشت هەبیت. لە سەردەمێ مە خەمۆکی و خەم و خەفەت گەلەکا زۆر بی. یێ هەی خەم و خەفەتێ لەسەر ڕزقیت خۆت، یێ هەی خەم و خەفەتێ لەسەر تەندروستیێت خۆت کە تەندروستیا ویە تێک چۆی، یێ هەی د مالا خۆدا خەم و خەفەتێت هەی دگەڵ خێزانا خۆ، یان دگەڵ خێزانێت خۆ، یان دگەل کچ و کوڕێت خۆ، یان یەت خەما هندێدا کە رب العالمین کچ نەداینێ، یان یەت خەما هندێدا رب العالمین کوڕ نەداینێ، یان یەت خەما هندێدا رب العالمین هەر زوریەت پێ نەبەخشیە، یانی دەست کورتە، یەعنی الی آخره. خەم و خەفەتێ دنیاێ گەلەک زۆرن. گەلی بسڵمانە، ئەڤە هەمی تاقیکردنەڤەیە. رب العالمین عەبدێ خۆ تاقی دکەتەڤە لە دنیاێ. خۆ ئەگەر رب العالمین حەز کربا بۆ ئیمانداری سەقفێ مالاوی هەمیێ داکەتە زوخروفێ زێڕی، هەمیێ داکەتە زێڕ، و دەبی کافراش چاپ ئەبلەق ببانە، چاپ زق ببانە بەرامبەری بسڵمانە. بەڵام دنیا جێ ئبتیلاێ و ئمتیحانێ و تاقیکردنەڤەیە بۆ هەمی عەبدەکی، بۆ هەمی مرۆڤەکی، بەلکو بۆ کافری انتقامە لە دنیای. رب العالمین سزای لێ وەرگریت و قیامەتش سزای لێ لێ وەرگریت. بای دەولەمەند بیت، بای حاڵ خۆش بیت، بای زلهێز بیت، ئەڤە هەمی تاقیکردنەڤەیە بۆ کافری، بەلکو ئەڤە هەمی سزا کە رب العالمین لە دنیای دەتێ کە ئیسراحەتێ نەکەت و قیامەتێش مشەڕەتی جەهەنەمێ بکەت. ئەمان ئیماندار فەرقە. ئیماندار دهێتە تاقیکردنەڤە بە قەدەر یا ئیماناوی، کە ئیماناویە چەندە رب العالمین دێوی هەڵسەنگینیت بە قەدەر ئیماناوی. وێجا خەم و خەفەتێت وی چەند زۆر بن، ئیماناوی هندەیە زۆرە. یە هەیش رب العالمین کێم خەم و خەفەتێ دێدەتێ لەبەر ئەوەی نەکو واز لە ئیمانێ بینیت، نەکو واز لێ بینیت. بچینە خزمەت پێغەمبەری صلی الله عليه وسلم کە ئەمر کرد: ما يصيب المؤمن من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. ئەمر کرد پێغەمبەر صڵاوێت خودای لێ بن: هەر ئیماندارێک وەختێ لە دنیاێ. Xem û xefet û êcizî û pejarî û êş û elemê li cesedê xwe, li berîka xwe, li mala xwe, li zurriyetê xwe, li dost û birader û xizm û kes û nasyar û îla axirî. Ev tiştane geştê heta digehîte çi? Heta digehîte stiriyê wextê tu destê wî xwe tibla pey ra çîk yan tibla destê ra. Heta stiriyê. Fermoyî, Îlla Rebbil Alemîn dê bo wî kete kefaret bo gunehê wî. Ev xem û xefet û êciziye û destkurtiye û qelbnexweşiye û heta geştestiriyê. Belam bi mercekî ew îmandarî şakir bît, î binir gunah nebît, î fişikat û şikut nebît. Yanî. Ta ev heddeyî meyê gulê vî kabrayê hebî, haşa thumma haşa, mademî Xwedê Teala ez pê nedixwazime ve boçi ez dayime, wel'iyadu billah. Misilman, belku nivêjker, belkî rojîgir, yanî hindê êciz bî li qelbê xwe, li berîka xwe ev qiseyê kirî, nexêr. Debî însanî şakir bî, dinya cê taqîkirinevê ye, cê îmtîhanê û îbtîlaê ye. Debî tu ber biçî, debî li ber biçî, yanî tewaw debî tehemul bikey. Eger tehemul nekey dê çi key? Dê te pêçêbî evê ev ev zeviyê bêlî biçiye zeviyeke dî, çi xwedêyê dîke hene biçiye bin hukmê wî, nexêr. Her Xwedêyekî tak û tenya ye heye. Feîzen sebrê bigire, tehemulê bigire. Çunke eve ev xem û xefetê ji jiyanê Rebbil Alemîn bê ferq û ciyawaziyê dabeş kirî li beyna ebdê xwe. Her li pêxembera bigire û el-edna thumma el-edna vêca heta xwarê. Pêxember çend hatîne taqîkirine ve? Çend xem û xefet xwarîne? Çend êcizî û derbiderî û feqîrî û hejarî û nedarî dîtîne? Heta rojekî sehabeyek hate nik Pêxemberî sallallahu ala seyîdîna Muhammed got ya Resulullah duayê bo min bike wez'ê min xoş bît. Fermûy lê gerê. Lê gerê kêmê tu li ser şakir bî baştir e li wey ke zor bî tu heqê wî û mafê wî li ser xwe eda nekey. Vêca ev serhate dîr û dirêj e bes eva du qisa dê lê behs keyn. Çimke evey peywendiya bi mewzûek dîke ve heye. Kêmê şukranî li ser bît baştir e li wey li zorê maf nedan û tu neşêyî mafê wî cîbcî bikey. Paşan fermûyî, Eger, eger ez hez kem xwe Rebbil Alemîn ez ê ruxset dayî her du'wa lê bikem Rebbil Alemîn dê dete min. Fermûyî, Eger ez hez kem yek du'ayê dê kem eva çiyayê di Mekkeyê bînî hemî dê bo min bine zêr û dê li dîv min hênûçin. Belam Pêxemberî silav lê bin nebiya. Nebiya hemî tiştê xwe bo qiyametê helgirtî. Hemî keyfxweşî û tenduristî û dewlemendî hemî bo qiyametê helgirtî. Pêxember silav lê bin. Li kiçmirdinê û li kurmirdinê û li feqîriyê û tam û çêja hemî tiştî kir. Bêbabiyê, bêdayikiyê, derfideriyê, feqîriyê, dujminatiyê, amoza û kesê wî nêzîkê wî çend dujminatî lê kirin. Yanî tama hemî hemê dinyayê kir. Vêcaş şev û nîvşeva ser li sucdê dana û digiriya. Heta rojekî dayika me Aîşayê razîbîna Xwedê lê bît, gotê, Ya Resûlallah ma Xwedê Teala gunehê te xoş nebîye ewil û axir, tu yî mesûm î, te guneh nîne. Tu nêrdirawê Xwedê yî, xoşewîstê Xwedê yî. Pêxemberî silav lê bin fermûyî, Efela turîdîne en ekûne ebden şekûra, Ya Aîşa, te nevêt ez bendeyekî sipasguzeran bim, şikraniya Xwedê Teala bikem li ser wê nîmetê. Gelî bisilmana xem û xefetê dinyayê hindek hoyê heyî ke însan tûşî xem û xefeta bibît. Yekem ho el-bu'du min Allahi Teala. Her kesek li Xwedê dûr ket, vêca xem û xefetê pê xilas nabin. Xem û xefet xilas nabin, bin lê nahê. Çunke îmandar. Î we tov nîye. Evî we tove ewê li Xwedê dûr kevît hemû xefetê wî quris dibin. Duwem Di'ful îman, îmana wî ye zeîf e. Sêyem Edem et-tewekkul alallah, evî hîç tewekkulek, palpiştiyek nîye bi Xwedê. Pişta xwe da Xwedê li rasta tewekkulê. Aye çareserî heye? Belê çareseriya heye. Aye ev çareseriya li nik doktorê derûnî bi dest kevin? Nexêr. Aye bi hebeke muheddi ke mêşkê te xedir bike. Dê çareser bî? Belê dê çareser bî, belê çend saeteke dê te welê kes ke xol bîr bikey, bes zadî bixoy û bilbî û ziyatir ne. Wextê mef'ûlê ew hebê xilas bî dîsa dê wêrantir bîye ve. Baxçîne çareseriya wê di nav dînê me de, di nav ayînê me yê Îslamê de. Yekem çareserî Et-teqerrubu minallahi teala bil-ezkar wed-dua. Çareseriya yekem bo xem û xefeta xwe li Xwedê nêzîk bike bi dua û zikr û nivêj û taet û îbadetê. Rabbul Alemîn emir kir, Ela bi zikrillahi tetmainnul qulub. Belê, bi zikrê Xwedê Teala dil tenat bin, dil tenat bî. Tu çend feqîra dibînî nanê şevê nîye bixwit. Çend feqîra dibînî li yek deste cilik zêdetir nîye bişot û dikete ber xwe. Belê dilê wî çendî murtah e, dilê wî tena. Çend dewlemenda dibînî li hemî tiştî bê qusîr in belam li rasta rehetiyê nerehet in. Nerehet e. Şed nîye tu li ser baysiklê bî yan matorsiklekî bî yan trombêleke modêlkevin bajoyî û tu kabrayekî bînî trombêleke modêlê pêşketî. Tu bêjî Rebbil Alemîn yê bi wî bexşî û bi min nebexşiye. Belku Rebbil Alemîn yê bi wî bexşî belam rehetiya lê standî. Rebbil Alemîn pê te yê li erdî kiriye ve bi vê paysiglê, bi vê matorsiglê, bi vê trombêla modêlkevin belam rehetiya daye. Yanî eve gewretirîn nîmet e. Rehetî bi hemî malê dinyayê nayête kirîn. Ev hemî malê dinyayê nayête kirîn. Dil tenabûn. Duwem, El-îmanul kamil bil-qeder. Îmaneke kamil te hebît bi qeza û qederê. Qeza û qederê ewa vê tu esbaba bigire we tewekkel alallah. Tu li dî ho sebeba here ya jî keş pişt û pas bi Xwedê bibeste. Tewekeliya Xwedê da be. Zor kes, zor kes li hindê tirsiyê aha neku filan tişt rî de. Aha filan kesî pêşbînî kir filan tişt dê rî de. Gelî bisilmana pêşbînî guhê xwe nedene wan yê pêşbîniya dikin. Haşay rûyên go û cê muqeddes dilo dikin ew. Ew li nik Xwedêyî hatîne? Nexêr. Nêrdirawê Xwedêyî ne? Nexêr. Ilmê xeyb dizanin? Nexêr. Pêxemberan aleyhîmusselat wesselam wextê pêşbînî dikirin, sinûrdar bîn ev pêşbînîya. Nedigotin li sala 2025 an 2026 filan tişt dê rî de. Ye'tî alennâsî zeman. Serdemanek dê bi ser xelkî de hê. Serdemanek dê de hê. Belam ewê dîke ewê di ev ro xwe bi profîsor hisêb dikin û çavpêketina digel dikin û pêşbîniya dikin û ev hikûmete dê holê hêt û ev dewlete dê heve hemî we niye. We niye. Eger li hedîse we girtiye ba bêjî, ba qisê biket belam tehdîda tarîxê niye bo hîç kesekî. Îman bi qeza û qederê hebît kamil tewaw. Aha hingî dilê wî dê rehet bît. Ti nekû nekûa da nabît. Aha nekû filan rî de. Sêyem, Et-tewekkul alallahi teala. Tewekkeliya Xwedê da bît. Ewa Xwedê nivîsî dê gehî te cî. Tewekkeliya Xwedê da bît, ewa Xwedê nivîsî dê gehî te cî. Ewa Xwedê bo te dabeş kir bît ew hindê bît. Rabbul Alemîn emir kir, Nehnu qasemna. Beynehum meîşetehum fil heyatid dunya ve feddalna ba'dahum ala ba'd. Rebbil Alemîn rizqê me yê dabeş kirî li jiyana me ya dinyayê. Ve feddale ba'dahum ala ba'din. Û hindek yê li hindeka berztir kirî. Ku li roja qiyametê ennasu sewasî li dinyayê îlla teqwayê berze li nik Xwedê Teala. Belam li jiyana dinyayê debî mudîr hebî, debî sekretêr hebî, debî ferraş hebî, debî gêsiklêder hebî, evane debî hemî hebin. Hemî debî hebin eger ne jiyan dê rawestî. Eger hemî her mudîr bin û kar bi dest bin, ê va kî dê xizmeta wan ket? Eger hemî her xizmetkar bin, ê va kî dê servegiriya wan ket? Yanî ba'zek li ba'zekî pêhentir e. Li rutbê dinyayê eman wekî dî li teqwayê ewî nêzîke li Xwedê Teala yê teqwa Xwedê biket. Xutba xwe bi kotayî bînîn ti gel serhateke Îbrahîmê kurê Edhemî zahidê Belx û Xurasan. Îbrahîm ibnu Edhem ev alimê xwedênas rojekî li Aqarî berê xwe dide têdigehîte şivanekî. Ev şivaney serê bi ser goparê xwe da girtî, serê xwe nevî kirî, xem û xefat keennema çiyayekî li ser pişta wî. Selam kirê, selam lê wergirt, li nik danîşt, gotê şivano te xêr e tu boy êcizî. Wellahî gotî ya îmam, ya Îbrahîmê kurê Edhemî, gotî ma çi êciz nebim. Gotî hişkek salî ye. Merê min î birsî ye. Giya şîn nebûye. Ma ez çi êciz nebim. Tu mer û malatê min dibînî? Îbrahîmê kurê Edhemî bi zerdexenê gotê wextê tu hatiye dinyayê te ev mer û mala te digeqolîne? Gotî na wela. Gotî wextê tu çî ev mer û mala te yî dê tu gel xwe bey? Gotî na wela. Baş e gotî tu risiq derê ev mer û mala te yî an Xwedê? Gotî Xwedê. Ê baş e gotî madem te ev mêşke hebî, te ev eqle hebî, tu bo xem û xefetê dixwî. Lê gerê te yê îna aqarî, tu yê tewekeliya Xwedê yî de li birsa mir mir. Emr û ecelêt me hemiya yê di destê Xwedê yî de. Xemê li ser nexwe. Şivaneke hişyar bîye ve gotî xwe we, gotî xwe wextê ez hatî min çi neyna. Xwe wextê ez çi bî xwe çi digel xwe nabim hemî bo tereke û wîrasê û sewab hemî dê bîte terîke. Ez bi xemê li ser çi dixwim? Şivaneke yekser hesta bi ser pêt xwe û sucdeke supasiyê û şukrê bo Xwedê bir ya Rabbî min tobe li min negire. Şivaneke li wê rojê re dilxweş bî. Gelî bisulmana muşkîla me ya herê mezin, ya herê mezin eme em li rabirdûyî xwin. Aha me çi nekir li rabirdû? Eve yek. Duwem, ew hazirê em tê de jîn pê razî nîne. Pê razî nîne. Te 5 dînarê berî tê de. Xema sobeyî lê xwî. Ê gure dê tu wa 5 dînara bixo Xwedê kerîm e bo sobeyî. Xwedê Teala dehwa nivêja hêvarî li me naket heta bangê hêvarî nebî. Dehwa nivêja sobeyî spêdê li me naket heta bangê sobeyî spêdê nebî. Te xêr e tu dehwa rizqê sobeyî û dozbeyî û saleke dî û mangeke yanî Aha ew 5 dînarê berî te tej de dê li te bî te jehr. Yanî wextê tu dixoş te nizanî çokê. Yani ew zadê nîv rojê tê te bera te te xema hêvariyê li ber. Her nemal gavaniye tê digenînin. Bêjnê hurmê di xema şîvê de nebe. Ew Xwedê em durist kirdî, eqlê da te belkû dê îlhamê ji de te te hêvarî dê zanî çi çêkeyî. Baş e dest de te parî aha erê pa şîvê çi bixwîn? Yanî bizane aha eve mişkîlêt me neyê serekî. Rabirdû ço tê perî, dest nageyî te, xilas xwe qiyametê ji nagerê te be. Li hazirê xwe bijî. Wekû mîsaleke hay bi zimanê soranî ewro de xwem sibey de rom, xilas ho bijî bo xwe ho bijî. Wallah tê jiyaneke xweş beye serî. Ewro de xwem sibey de rom heta sibey Xwedê kerîm e. Xem li ayîndeyê dixwin. Sêyem muşkîla mezin xema me ayînde ye. Aha xwedê çi lê hê, aha xwedê çi keyn, aha û aha. Yanî welhasil temeneke dê çîk hemî bi aha û nekuha. Ayîndeyê di destê Xwedê de. Ayîndê me hemî ya musteqbelê me destê Xwedê de. Ve yef'elullahu ma yeşa. Xwedê Teala dê wê ket ya Xwedê hez ket. Ja gelî bisilmana lemew bedwa berew pêş, berew pêş xema bavêje pişt xwe, xema bavêje pişt xwe û bîra xwe li vê xutbê bîne ve. Her çende xemê dinyayê xilas nabin Xwedê eger eger mela hizar xutbe bixwînin di yek roj de eger çok mêşkî de zor bi zehmet tête derê. Eve jî xutba me gelî bisilmana li ser xem û xefet û pejariyê dinyayê û çareseriya wê di ayînê me yê îslamê de.